Êvar baş temaşevanên hêja, hûn têr hatin bernameya Kurdî Kurdî ya ekranên Kanal Medyayê. Temaşevanên hêja îşev jî em ê dîsa ser Afrîka û ya Kurdistanê bi şîrovekarê me birêz Elî Fikrî Işik re bernameyê bi rê ve bibin. Bi rastî vê hefteyê piçek em giş xemgîn bûn ji ber dal Kurdê em ê gavek din li serê bipeyvin. Lê beriya wî ez dixwazim xêrxatinekî ji Kek Elî Fikrî Işik re bikim. Kek Elî Fikrî Işik tu bi xêr hatî? Nav xêrê de bî Kekê Mêdî, tu jî bi xêr hatî, dem baş ji her kesê re. Kek Elî Fikrî Işik wek min got îro bi rastî em giş gelek xemgîn û ji ber dal Kurdê ji Supiretanê ket. Lê em ê gavek din li ser wî nîqaşan bikin. Beriya wî ez dixwazim weke gav wek bûyera heftê a balkêş yanî te çi dît vê heftê di wa sporê de yanî cîhana sporê de? Yan tiştê ku hêrî balkêş ketina dal Kurd e ji bo min yanî. Elbet ketina dal Kurd e. Ji bo min jî bi rastî wisa bû. Rewşa tîma Kurdan Derekê rewşa futbola dinyayê derekê ku behs tê ser rewşa futbola Kurdan ez alîgirim, teref im. Erê. Ê baş e. Her wiha temaşevanên hêja em ê piştî Dal Kurdê du tîmên Kurdistanê hene ku Wan û Amed Spor van roja gelek bi îstîqrar derdikevin maçên xwe û di lîga xwe de encamên baş digirin. Wekî din em ê dîsa jî hinek li lîgên Ewropayê yên qerase temaşe bikin. Em ê vana analîz bikin. Baş e Elî Fikrî Işik. Em hema ji Dal Kurdê dest pê bikin. Dal Kurd orta heftê di maçên playoffê lîst û wenda kir û ji Super Etanê ket lîgek hîn bin. Ez nizam bi rastî ez ji ku dest pê bikim. Yanî bi rastî ne hêsan e meriv di 14 sala de were ji lîga amator were heya bigihîje Allsvenska ya herî bilind. Ev ya pir zehmet e bi rastî. Ketin pir rehet e, meriv dikeve lê derketin pir rehet e. Ez nizam wê îja Dalkurd kengî dîsa were Superettan an Allsvenska. Ez berî wî Dixwazim ji te bipirsim ka tu çi difikirî piştî vê encamê? Yanî yek bi rastî ez gelek xemgîn im. Yanî me wesiteyeke wiha ku kare ala me bilind ke, netevbûna me derxe seviya dinyayê û di her xalî de behsa me bike weke markayê, Me alaveke wiha bi navê Dalkurd ji nava lepê xwe wiha derxist û ket. Ev yani tiştekî ku însan nikaribe jê bawer be. Lê tiştekî din ê nîşanî me dide. Yanî netevbûna Kurdî ku çiqas xaf e. Çiqas sist e û çiqas li saziyên xwe xwedî dernayê. Ema em bi dûr ve neçin. Em dibê zimanê kurdî zimanekî dewlemend e, êdî bûye zimanekî nivîskî, tu kêmasiya wî tune ye. Lê xelateke me tune ye ya xelateke me, xelateke me. Yanî weke ku em dewleteke serbixwe ne, her tiştê me heye, em têr bûne û em qet bala xwe, hewldana xwe nadin ser van xalên xwe û saziyên xwe. Dalkurd karibû di asta UEFA'yê de her sal nameyê me bişandana ji hemû malbatê dinyayê re, ji hemû malbatê dinyayê. Ev fersend çû. Yanî ne ku çû, di cihê xwe de ye. Em dikarin piştî sê salê tenê dîsa werine ser wê wê keysê. Ne ku pir zehmet e. Lê diviye ku hinik kes û hinik sermaye li dora Dalkurd were ba hev, aqilekî stratejîk, rêvebiriyeke wiha vekirî, rêvebiriyeke encamdar û mebestkar pêk bînin. Allsvenskan ya Lîga Swêdê ye. Swêdê dewleteke bê îtibar e. Yanî gava ku tê di klasmana Swêdê de xwe îspat bikî, kes nikare ji te şüphe bike, kes nikare ji te gumana bike. Ê çima? Yani ez nakevime nava van hûrgiliya, ez naxwazim dilê kesekî jî bihêlim. Di sosyal medyayê de jî min got, min got Dalkurd ket. Lê bira canê wan sax be. Em bi paraşûtê nehatibûne wir. Dîsa em ê bi dest û lepê xwe, bi neynûkê xwe, xwe derxin ji wir. Erê divê ku Sedemên ketinê were nirxandin lê ne bi hêrs, ne bi mejiyekî kelecanî, bi sergiranî, bi hûrgulî û bi mesûliyeteke mezin da ku ew zanînên em ê ku derxine holê ji bo ku ji me re bine tecrûbe, divê ku em bi vê şêwazê vê ketinê binirxînin. Rast e kesî guhê xwe neda me lê kifş bû ku Serê Dalkurd îsal çeliqî ye. Yani ez baş dizanim û ez di vir de jî dibêjim û nivîsê min li holê ye, di 26 Temûzê de min gotiye ev rahîner bi kêr nayê ku em bi vî rahînerî bidomînin, tirsa min ew e ku em ê ji vê lîgê bikevin. Û dû re jî hema bêje her heftê min çima Ev tişt got, Werhasil min ew reva kiriye, yek yek, maç maç destnîşan daye ê ku yanî aqilekî stratejîk hebûna wê bi gotina ka bavo were ya ka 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 me jî qanî ke. Lê yanî weke ku qet tiştek nebûye kesî guhê xwe neda û heftî bi ser heftî de heliya, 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 heliya heya ku weke dondirma li ber tavê ku çawa dihele heliya. Lê lê tiştekî din ê heye. Vê hefteyê ez bi hinek çavkaniya re axivîm. Derket holê ku em karin hinek ji bo hinek tişta hêvîdar bin. Grûbeke sermayeyê bi Dalkurd re têkildar e û ji bo Yanî tu karî nav bidî yan ne diyar e yan jî hîn jî ne ew Wala tiştê ku tê gotin yanî hê min vana sererast nekiriye. Me Tiştê tê gotin tu ew kes erê ew kesê Çavkaniyên te ên ku tu bi wan re peyivîn Yanî me bawerî pê bi wan heye yanî. Yanî ku ji xwe ku baweriyan bi wan tune bûna min ev li vir nedigot. Erê. Lê mixabin min kir nekir min xwe negihand wan kesê ku navê wan tê helandin. Yani tiştê ku dibêjin weke ku tu zanî Fastlink sponsor bû êdî grûba Fastlinkê weke ku bûne hîsedarê fermî yanî ya şirketê. Tiştê ku tên. Ê ev Elî Fikrî Işık tu rast e bi wan re peyivî bi rastî carna di wer têkçûnên wisa de ez tîmên din a de dibînim dibêjin em ê filan kes bikirin, em ê wer bikin, em ê wer bikin, ew bikin ji bo ku alîgirên xwe hinkî sakîn bikin, wan aram bikin. Ji bo wan tişta jî dibêjin bi rastî. Lê bi rastî yanî ne tenê ew, bi rastî piçek ê min rexnê min li Kurdan jî ê Kurdên Swêdê jî bi rastî zêde xwedî li tîma xwe derneketin. Bi rastî ez dema Superetana berê de yanî berî derkeve Allsvenska ez çûm hinik maçan. Pir xerebala bûn, pir ev bûn. Yani helbet normal e viya wê Dalkurd maçek qezenç bike wê derê Allsvenskan stad tije dibûn. Raqîbê wan şaş diman bi rastî. Raqîbê wan deh alîgirê wan tine bûn ê me bi hezaran kes diçûn destek didan. Piştî ket Allsvenska jî çend maçên ewil were bû piştre bi rastî alîgir pir hindik bûn. Yanî piçek meriv dibê qey sûcê Kurda jî hebû ku ew nebû. Yanî destek nedan dal Kurdê. Yanî helbet şaşiyên rêveberiyê pir bûn. Yek jê bi rastî cî guhertin. Di navbera du sala de sê cî guhertin. Ev ya ne rehet e. û piştre jî sala herî dawî jî pandemîk bû. Zerarê da hemû klûban da Dalkurdê jî. Tê ji bo wî çi bêjî yani? Erê ez hinek agahdar im ji wê çîrokê û di heqê wê çîrokê de jî ez karim gelek tişta bêjim lê ez dibim îro ne hewce ye em hebikî bisekinin. Îro dibe ku em behsa hinek tiştê dinê bikin. Weke jî zanî di eslê xwe de tîm bi alîgir dibine tîm. Ê ku tîma dike tîm alîgir e. Ê ku tîma dike xwedî qerekter dîsa alîgir in. Ê ku pêşiya tîma vedike jî dîsa coş û hêza alîgir e. Ku alîgir dev ji tîmekê berdin ew tîm wê lewaz be bila ku kêfa wê tîmê namîne. Yanî kêfa tîmekê, kêfa lîstikê ji alîgir tê. Loma divê ku divê ku nexwazin ji îro pê ve Kurd hemû li dawt û xwedî derên, ê ku li Swêdê dijîn divê ku herin bibin endam, têr nake wê di sibatê de kongre li dar keve. Wê kongre li dar keve ê weke ku tu zanî di her kongre de jî rêvebiriyên nû têne bijartin. Divê ku herin ji bo felsefe Dalkurd, ji bo perspektîfên Dalkurd, ji bo planên Dalkurd heta ji bo budçeya Dalkurd giraniya xwe deynin, têxin vê pêvajoyê. Bi rastî ji do de ye ez li medya sosyal ve li medyayê de ez digerim. Daxuyaniyên Dalkurdê hene tune bi rastî ez bi xwe min nedît lê ez çûm min şîrovên alîgiran tiştê wer xwendin piraniya wan wek te difikirin. Di van tiştê te dibêjî dibêjin lê herî dawî pir kes jî dibêje ku divê Kurd dîsa xwedî li Dalkurdê derkevin ji bela ku tîma me yê diasporayê ye divê em çi bikin nekin em xwedî lê derkevin ku dîsa wî derxin asta herî bilind. Baş e nizanim ji bo Dalkurdê em dibêjim heftiya pêşiya me meriv bernameyeke taybet ji bo analîza salê çêke. Em ê hewl bidin berpirsên Dalkurdê jî bikin mêvan eger werin em ê nîqaş bikin ka pirsgirêkin pirsgirêkên derve em dizanin lê ê navxwe bi rastî zêde haya me jê tune pirsgirêkin navxwe çi ne. Em ê bixwazin ku ew jî werin bipeyivin ka ji bo çi Dalkurd ket vê rewşê. Yanî jêr sê puan lazim bû. Di nêzîka heft heşt maça de nikaribû sê puan bigire bi rastî. Tedbîr nehatin girtin yan jî hatin girtin çênebûn em nizanin. Ya kekemê tiştê bû bû qewimî. Yanî ji îro pê ve mexseda me ne ku em hinek kesa tawanbar bikin. Mexseda me ew e ku bi rastî em ketin em ê dîsa karibin çawa bi şiklekî bi sihet rabin ser piya. Yanî ku heftiya bê ku karibin kesên fermî ê rêvebiriyên Dalkurdê werin bikin vir bi mêvan, em ê dîsa li ser vana biaxivin. Ne ku em ê weke mehkemekê çêkin û Na na ne mehkeme elbet dilê me giş dixwaze ku em dîsa Dalkurdê derxin jor yanî. Divê yanî rayedarên wan berpirsê wan jî bipeyivin yanî tişta bêjin. Em ê hewl bidin, em ê bi wan re têkilî deynin. Yani gere werin bi samimiyet ji me re ev pêvajo çawa bû, çawa ji bin destê wan firtî. Em ê fêm bikin weke ku min got tiştê ku bûye bûye em li dû wê nagerin. Tiştê ku em ê li dû bigerin em ê çawa karibin bi sihet, bi hêz dîsa rabin ser piyê xwe. Pirsa herî girîng ew e. Baş. Eger ji bo Dalkurdê tu tişkî din nebêjî em derbasî mijarê Ez tiştekî din dibêjim. Weke weke alavekî, weke îmkanekî ez li holê me. Ez ji futbolê fêm dikim. Ez amade me ku di Dalkurdê de di her seviyê de bixebitim. Bira haya her kesî ji vê hebe. Ev yek. Ya di dua. Dema dibêjî bixebitim wek wek çawa yanî wek Ya pêdivî bi çi hebe? Wek rahêner an wek çi? Na, rahêner tî tiştekî dinê ye. Ez zanim, he. Lê gelek. Mekanîzmayê Wek şewirmend jî dikarî bikar bikî. Wek şewirmend. Weke şewirmend, weke civata analîzker. Yani bi raya min divê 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 bi te têkilî deyînin. Ji bela ku ez dizanim tîmên Kurdistanê yê din jî bi te têkilî datînin, dîtinên te digirin. Yani helbet dîtinê te muhîm in yani. Em ê binêrin yani ka. Weke weke îmkanekî Ez hewqa dibêjim û ez xwe jî dibê çi yan destê xwe jî dixime bin wî kevirî dibêjim ev yek neqediya. Kurê min li li Tirkiyê Boğaziçi Üniversitesi qedand beşa felsefê. Eva ye salekî li Kölnê li ya navdar spor akademîsî mastera xwe li ser rêveberiyê dike. Ew jî amade ye. Yanî ez û kurê xwe ku yek êdî xwedî dîploma ye, îngilîzî. Kurê te bawerim li Kolnê Belê, ya vêga hatiye Stenbolê wê ji bo ew kê wê piştî sê hefte disa vegere. Yanî em di kesê ku ji futbolê fêm dikin û yek jî weke fermî yanî perwerdeya rêveberiya sporê dibîne wê ser wê mastera xwe binivîse. Em amade ne yanî ku kesê ku dixwazin ji me îstîfade bikin em ji wan re deriya nagirin. Yanî em tenê naaxivin, tenê nanivîsînin. Em amade ne ku em destê xwe têxine bin kevir bi wan re her deqîqe, her saniye, her tiştî bijîn. Ê baş. Ê baş e em derbasî mijara xwe bibin. Baş e em derbasî Kurdistanê bibin. Bi rastî du tîmên Kurdistanê Amed Spor û Wan Spor di van çend hefteyên dawî de encamên baş digirin. Amed Spor jî qezenç kir, Wan Spor jî qezenç kir. Dixwazî em li rewşa wan binêrin. Amedspor li hember Ergene Velîmeş e. Bawerim ev tîma Tekîrdağ e, ne wisa? Erê, navçeyeke Tekîrdağ. Navçeyeke Tekîrdağ e, gelek dûr e jî. Li hember wî jî qezenç kir û niha ketiye rêza şeşer û navbera wî û yê duyem çar puan maye. Lê Manîsa girtiye û çi ye yanî xuya ye. 17 18 kes nikare Manîsa bigire ew lîderê vê grûbê ye. Nizam em wan jî bu çend hefteye qezenç dike vê heftê jî li hember Turgutlê Manîsa li hember wan qezenç kir ku ew jî di rêza siya de bûn. Niha wan di rêza duyem de ye bi rastî ber bi lîga yekem de diçe yanî. Navbera wan de ji çar puan ferq maye û navbera lîderê ew kê grûbê jî sê puan mane. Tê ji ku dest pê bikî? Tu tê çi bêjî? Ama ez ê ji Wanê dest pê bikim. Ez Eyûp Spor bela ku nêzî min ez car carna diçime maçê wan temaşe dikim. Stadyona pir nêzî min e. Eyûpspor tîmeke ne ewqa qewme, zexme, tîmeke temamkirî ye û di nava Wanê û Eyûbê de jî ji xwe sê puan heye. Sê puan heye erê. Ku di maçekê de Eyûpspor têkeve û Wan dibe lîder. Qezenç bike. Puanê wan bê yek sereser e. Yanî tu dixwazim çi bêjim? Raste rast Fersenda ku Wan Spor bibe şampiyon û derkeve lîga yekem heye. Di vir de Wan Spor ku hekî bergiriya xwe organîze bike, yanî ez wiha li ser zimanê min êdî weke bizot dişewite. Em futbola Tirkî baş dizanin. Futbola Tirkî nexasim êrîş ya wê ji qiraxa top weke orte bikin ya jî wê kontra ji navendê werin. Ê ku tê defansa xwe bi sê kesa yanî top li kur be pozisyon çi be bila bila bibe ku sê kes li dû topê bin kes bi rehetî nikare pişta te bişkîne. Divê ku vê vê prensîbê Wan Spor di nava tîma xwe de weke felsefeyeke bergirîker yanî defansîv. bi cî bike. Ku vê bi cî kir ji xwe keysa gol hatinê heye. Yanî mela ku futbola Tirkî kaotîk e. Yanî ji nişka ve tu nizanî vê kî ji kur çawa bike, wê kî li kur xetayeke çawa bike. Ji alî wesfê atletîk jî gelek lewaz in. Gotin paş ve saxlam bisekinî tê pêşan kirin. Ev gotinê min ji Amed Sporê re jî. Yanî di maça Welî Meşe de ya û golek xwarin ku însan yan nizane bigirî ya bikene. Ya bigirî ya bikene. Yani Velî Meşe kî ye? Velî Meşe di dawiya dawî de di rêstekê de ye. Û yanî li ber qada cezayê di topa de hatine dane hev û topek avêtine navbera her du stoperên Diyarbekir Spor û gor rek li ser qalecê de qevizand û bû gol. Ne dîsîplîneke defansîf e. Di vir de kifşê ku biryareke defansîf, mejiyeke defansîf ku defansê gelek bi qîmet bibîne tune ye. Ez vê ji xwe dibêjim. Defans jî weke êrîşê bi qîmet e. Û defans ku tu nizanibî defansê bikî, tê nizanibî êrîşê jî bikî. Çunke ev top topan girovir e. Hema tu şeqite diçe wê tekeve destê pêşbazê te. Ê ku paşa te ne saxlam be, tê bibî kewar. Di encamê de qezenç kirin her du jî. Ya erê qezenç kirin. Dikare carna xeletî jî çêbin. Ew futbol e a tabî rewşa futbolê ye. Peki mîde ez behsa zîhniyetê dikim. Ez ti temînata ku tu van bikî tê qet gol nexwî nakî. Yani ev futbol e. Yek ji 100 metrî dûr ring li bin guhê topê dixe top diçe dikeve qalê dibe gol. Yani ev ji xwe ev xweşikayiyên futbolê ne. Bela ev tişt dibin em ji futbolê hez dikin. Tiştê ku ji nişka be. Lê divê ku meriv karê xwe jî bi bi baldarî bike. Yani weke ku ev kar ku em wî nekin nabe. Amedspor jî di nava kes tîma duyem de ê wan jî 4 puan hene. Erê. Ev tê çi ye? Ev dibe ku fersenda ku Amedspor playoff bileyze û derkeve lîga yekem heye. Heye, imkan heye. Puanê Manisa şeş çar puan bû çi bû navbera wan dema? Çar çar çar. Çar e. Çar puan. Tam dîsa lêbinê de. Ya 27 çar puan maye. Erê 23 yani li sê maça dinere. Piştî sê maça kare Amedspor kare bibe dikeve rêza duyem. Divê dek Amedspor divê ku mejiyê xwe, zanîna xwe, stratejiya xwe ji bo paşiya lîstikê muhafaza bike. Wekî din ji xwe dikarî gola bavêjî. Min nert ku yani hebkî hema honan dibin wê Amedspor karibe yani bela ku çalakvanê wan baş in ku ne baş in. Ne ku ne baş in. Yani rastî jî hunermend in oyunciyê yani lîstikvanê Amedsporê. Lê ku bergirî saxlam be hinga ew êrîşker wê hê bi baldarî karibin êrîşa bikin. Û ez di vir de dibêjim ku wiha bikin jî bawer ke wê bibine duyem û di playoffa de jî wê karibin derkevin xwe biqevizînin lîga yekem. Heger êrîş neyên ser Amedsporê. Ji bela ku bi rastî di maça Wan Sporê de jî di oa Amedsporê de jî min dît ku gelek pankartên nîjadperestî dîsa hene û hinek slogan hene. Yanî tu eleqedirayî bi futbolê tune danîne tribîna ji bo ku maç di telezona de nîşan didin ku wana jî xuya bikin. Ew jî psîkolojîk zextek e. Rast e, rast e, rast e. Wê sibê di Kurdistan di malpera Kurdistan 24 ya Tirkî de wê nivîsê bi Tirkî de ye. Sernivîsê ev e yanî Amedspor kare bike erê kare bike. Sernivîsê ev e yani Amedspor başarabilir mi? Evet başarabilir. Min wiha kiriye. Lê di naveroka wê nivîsê de ji xwe weke xala sereke min gotiye. Ê ku li hamberî serkeftina Amedspor derkevin ne bûyerên hundirîn in ê sportîf in, bûyerên derve ne. Yani em zanin, erê em zanin sîstema dewleta Tirkî naxwaze û nexasim Federasyona Tirkî naxwaze. Ji bo wê jî ji bo ji weke şîret min di nivîsa xwe de dîsa destnîşan kir û got divê ku futbolîstên Amedsporê qet îtirazî hakeme nekin. Qet. Yani qet itiraz nekin yani. Erê, ku hakemek qet hazir e yani. Erê, erê, qet hazir e. Teq teq ava te avêt yek kes ma. Teq teq ava ava te avêt. Yani me got şansek heye ku îsal pandemî heye alîgirtinin di tedî nediştin alîgirên Amed Sporê herin deplasmanê. İnca ê raqîbê wan jî di sahê de tinin lê dîsa jî êrîş tên ser wan. Meriv dibîne bawa kî de. Elbette. Loma divê ku Futbolîstên Amedsporê qet bi hakema re ne têkildar in. Li karê xwe bigerin. Li karê xwe. Ew li karê xwe bibin dibe ku hewqas fersendê nedine wa hakemê ku niyet xerab. Bi rastî jî hakem niyet xerab in. Yani ev hewqa kuj e di vê maça Velî Meşe Ergenê jî yahut dê dê her tiştî de li hemberî Amedspor tevgirtin girt. Ez bawer im Amedspor rêveberiya wan daxuyaniyekî ji bo hakima dabûn yanî di vê warî de ku bê alî bê alî ne yanî. Ê baş e kek Elî Fikrî Şik. Amedspor hetiya pêşeme diçe Edenê li Edenê wê bi hember Adana Demirspor bilîze. Em hêvî dikin ku ji wir jî encamekî baş bigire were. Eko Adana Demirspor di lîga yekên de ye. Wele min şaş fehm kir xeyr. Yani zanîna şaş ne kes. 23 mehê li hember Adana Demirspor û 26 mehê jî Sancaktepe Belediye. Ankara Demirspor e ne Adana Demirspor. Wa dikare wisa. Ankara Demirspor e di rêzdeka hefta de ye ji ber. Wanê wê 20 e. Erê erê. Adana Demirspor di lîga yekê de ye. Ê qey min şaş. Erê erê. Rast e, rast be Ankara Demirspor e rast. Ankara Demirspor e rast. Ew ji diyar dibe ku tu xweş taqîb dikî lîga lîga Diyarbekir a Amedsporê. Baş e kek Elî Fikrê Şix em Kurdistanê tîmên Kurda bihêlin piçek jî herin lîgên qerase yên Ewropayê. Bi rastî li Ewropa jî futbol li gel ku pandemî pir zêde bûye wek Kurdistanê li Ewropa jî bi rastî pandemî gelek zêde bûne. Qedexebûna derva dest pê kirine, dikan tên girtin lê dîsa jî futbol tê lîstin. Ka em binêrin bi dorê em herin ez pêşiyê bixwînim û ka çawa derbas dibe. Em ji Lîga Premier dest pê kin. Lîderê lîgê Tottenham vê heftê li hember Crystal Palace deplasman yekek ma. Encamên pir wiha sivik tên girtin. Liverpool li deplasmanê yek yek ma. Maça muhîm li Manchester bû. Manchester City û û Manchester United ew jî 0-0 wek hev man. Everton qezenç kir li hember Chelsea. Meriv binêre wan eynî ne Liverpool û Tottenham, Leicester City, Chelsea vana lîg bi wî hawî devam dike. Nizam te vê heftê Premier League çawa dît? Valla ez ji Premier League ve pir hez dikim. Ez maçê wan destê min dikeve ez temaşe dikim. Leicester baş diçe. Rogers Brandon rahînerê wan rahînerekî ku ez jê hez dikim yekî wiha ye. Southampton pir baş diçe. Ew jî ez lîstika wan jî hez dikim. Lê vê hefteyê Everton. Chelsea têk bir. Ez bi wê ecêb mam. Bela ku min ji lîstika Chelsea bi ê vê paşiyê wiha çêjeke pir xweş distand. Yanî pir xweş diçûn her awe. Wek weke her diçû lîstika wan kemî bû. Ê ji xwe em Liverpool jî baş dizanin. Li mesela Manchester City ez bim îsal mejiyê Guardiola li ser şampiyonatiya Lîga Şampiyona ye. Loma weke erê weke ku giraniyê nade nade Lîga Premier Futbolê. Erê bela ku camê du salan ser hev bû şampiyonê Premier Lîgê û her kes jî li benda ku Guardiola em bêjin hunera xwe, aqilê xwe dê qada Lîga Şampiyonan de diyar bike. Her kes li benda wê ye. Ez jî li benda wê me bi rastî. Ez dixwazim jî tiştekî wiha biqewime. Lê Liverpool weke agir diçe. Yanî Klopp tiştekî din ê dileyîze. Divê ku em bi kêfxweşiyê li Premier League binerin. Ê baş em derbasî La Liga bibin. La Liga tîma ku nerehet bû Real Madrid bû lê vê heftê xwe derxist holê got ji raqîbê xwe re wek bêje ku binê ez li vir im û nikarin tenê bi serê xwe herin. Li hember Atletico Madrid derbiya Derbiya Madridê 2-0 qezenç kir. Barcelona her çiqas pirsgirêkên wan ên navxwe bi Messi re heye jî bi saya Messi qezenç kir, ew jî war. Real Sociedad çend hefteye sekiniye wiha wekhevî hema diçe lê dîsa jî lîder e lê li gel ku Atletico Madrid du maçên wî kêm e. Nizanim zêde La Liga vê salê ji bo min ne pir a balkêş e. Ez her tim pir xweş taqîb dikim La Liga. Erê wela ez jî çi bêjim? Çav li medyaya Spanî digerîm dixwînim. Yanî ev 15 roj bû ku weke ava Zîdan dikeliya. Yanî hinika dixwest ku Zîdan biqewirînin lê di erê di Lîga Şampiyona de jî dîsa kêrê xwe hat û di vê maçê de jî di derbê jî kêrê xwe hat vêga Zîdan cihê xwe ma. Lê heya kengî vê here ez ne bawer im. Bela ku Zîdan ne kesekê ku sîstematîk difikire ew wiha perçe perçe difikire ew jî bela ekoleke xwe lê kev yani hunerê xwe mij didin xwe geş dikin. Lê Simeone yani di maçê wan kêm e Simeone yekî sîstematîk e ew dizane çi dike ev tiştê ku ez vêga ji bo tîma Kurda dibêjim wî pêk tîne pêşî defans dûre ku keys bû êrîş û gol ev yani encam jî dide û berhem jî dikeve destê wî. Sociedad jî di Lîga UEFA'yê de min vê hefteyê maçeke wan xweş temaşe kir. Bi rastî lîstika ku dileyîzin min pir eciband. Yani wiha ne tesadûf û ne wiha ji nişka ve ye ku lîderên La Ligayê ye bi heqê xwe lîderên. Lê weke ku te got bela ku Messi tamsar bûye yani hêrsa Messi ji bo Êdî eşkere dibêjin yanî serokê ku ê namzetê ji bo serok e û di nav tîmê de jî di nav kulûbê de jî dibêjin bira Messi here ya bira perê xwe kêm bike ya yanî bihayê xwe kêm bike ji bo me yan jî bira here dibêjin yanî êdî pa vekirî tê gotin yanî li Barcelona. Yani Messi tenê bi serê xwe tîmek e yani Messi Messi. Berê. Tama devî tune be, nga tama devî maçê jî nabe. Dîsa jî çend hefteyek dîs ew ew dike yanî Barcelona birêve dibe. Ê baş em werin Serie A. Li Serie A Milan hîn mağlup nebûye. Lê vê heftê bi rastî 2-0 têk çûbû di deqa dawî de bi du gola maçê yê dido dido bir. Wekî din. Roma encamekî balkêş girt, her wiha Atalanta qezenç kir. Juventus bi golên Ronaldo qezenç kir. Tê gotin ku Ronaldo jî li Juventusê zêde ne ew ke. Yanî kêfa wî ne li cihê Juventusê. Yanî Milan serkêş e, Inter û Napoli. Napoli dîsa qezenç kir, va bû çend hefteye ser ev du qezenç dike. Serie A tê çi bêjin? Wala weke ku min got, min li Atalanta maça wê temaşe kir, maça xwe Fiorentina 3-0 qezenç kir û min Sassuolo temaşe kir, ew tîma siya xwe jê hez dikin bi Benevento re dilîstin. Sassuolo jî 1-0 Benevento têk bir. Ez ji futbola wan hez dikim. Ez ne bawer im bi Milan jî, bi Juventus jî, bi Inter jî. Bela ku ew li rêyek kin digerin. Yanî ew ji bo qezençkirinê dilîzin. Ne ku lîstikê xweşiktir bikin, lîstikê estetîktir bikin. Yani weke futbola Tirkî yani Fenerbahçe, Beşiktaş û Galatasaray ne ji bo min û ji bo alîgira dilîzin, ew ji bo ku ema di rêyeke kin de gola bavêjin û qezenç kin. Yani qezenç kirin erê encam e lê ew not deqe di wir de çi dibe? Yani wir de felsefeyek heye gelo, sosyolojiyek heye, psikolojiyek heye, helbestek heye ya hêrî girîng. Ew e. Loma kesên wiha ku yani tîmên wiha ku ji berê ve mebesta xwe diyar dikin ez ji wan pirs nakim. Ê baş e em derbasî Bundesliga bibin. Li Bundesliga bi rastî encamên balkêş in hatin kişandin. Bayern Munich çend hefteye wek evî beramberî diçe û Leverkusen vê hefteyê 4-1 qezenç kir li hember Hoffenheim û bû lîderê Bundesliga. Surprîza mezin ji Dortmundê hat ku Stuttgart li wir 5-1 qezenç kir û Dortmund jî bawerim tevlîhev bûye niha. Rahêner çû û Haaland Vekirî vekirî eşkere got ku lîstikvanê Norwecî Haaland got min têkilî bi Juventus re daniye. Beriya ku ez bi Dortmund re li hev bikim min têkilî bi Juventus re daniye. Yanî wek ew jî naxwaze li vir bimîne. Tê çi bêjin? Ya tiştê ku ji bo Bundesliga min digot ew arezayê Bayern Munich hewqat Na domînin li wê zûtir ser xwe ve were. Kifşe ku Bayern hê pirsgirêka xwe çareser nekiriye. Loma neqeba wan û tîmên din ve nabe. Lê ji lîstika Bayern Munich bêtir ez ji lîstika Nagelsmann hîs dikim ya Leipzigê hîs dikim. Ez dixwazim ku ew lîstik Hê bêtir gur û geş bibe, her biçe tişta têxine serê wê xurttir bikin, mezintir bikin, dewlemendtir bikin da ku rihê futbol, lîstika futbolê biguhere. Yanî guhertin ji va deran. Yan çawa ku Guardiola li Barcelona terzek anî û lîstik guhert, Nagelsmann jî û em bêjin Gasperini ê Atalantayê jî namzetê vê guhertinê ne. Dînamîkê vê guhertinê ne. Yanî weke weke şoreşekê yanî şoreşa nava futbolê de weke rihê şoreşê wê ji wan dera were lewma bala min ser wan e. Ê Leverkusen Leverkusen Erê. Ez ê bêjim çi? Wisa erê. Ê baş e. Mesela Haaland, mesela Haaland erê yani Haaland ji Dortmund re nahêle. Yani weke çawa Real Madrid jî Real Madrid jî dixwaze ama hîn tişkê resmî tune di ortê de. Yani werhasil Haaland ji Dortmund re nakin yar. Yani divê derekê. Hîn ciwan e jî genc e jî. Û bi rastî ji bo başî davêje yanî. Dibe ku îsal kontrata wî yani hêviya kontrata wî bimînin lê. Ez ne bawerim wê wî ji Dortmundê nehêlî. Xwe felsefa Dortmund. Bawer Dortmund jî belkî dixwaze bifiroşe. Erê yanî Haaland ne gorî felsefa wan e. Kare wisa be. Haaland ancak bibe alavekî felsefa wan e. Haaland ji wan re pera bihêle. Para bihêle. Ji xwe Dortmund taktîkek wanê were ye. Lîstikvanên pir genc dikirin ku hîn ne nav nav nedane, ne ne meşhûr in. Çend hefta didin lêstin û piştre difiroşin tîmên din yanî ew. Ya kekê min par par Ajaxa Hollandê bi 350 milyon euro pere xiste kasa xwe. Pênc erê pênc lîstikvanê ku par wan anîbûn wê ortek firotin yanî çixwe divê ku yanî ev be ev. Erê. Ê baş e. Ka mizek golçêkerên Ewropa kîjan in çawa guhertin çêbûye çênebûye. Li Almanya Lewandowski golek din jî avêt. Haaland bû de gihîşt deh gola. Li Îtalya Cristiano Ronaldo hat ket pêş gihîşt Zlatan ku ew jî sê hefteye bi rastî nalîze seqet e. Li li İngiltere Lîga Premier Levîn dîsa 11 golî wê heye piştre Wardî Salah ew deh gol avêtine. Û li bawerim li ew kî nehat guhertin Oyarzabal û Moreno li İspanya ew her wek in. Kek Elî Fikrî Şix vê êvarê ew jî hatin kişandin. Tu zanî grûbên maçên grûbên Lîga Şampiyonan bi dawî bûn heftiya çûyî û 16 tîm bi ser ketin çûn. Vê heftê ew kuraya wan jî hat vê îro yanî bibore biborin îro kura jî hat kişandin û em mezekin hela kî li hember kî ye. Maçên balkêş hene yan tun in. Mönchengladbach wê li hember Manchester City, Lazio Bayern Munich, Atletico Madrid Chelsea, Leipzig Liverpool, Porto Juventus, Barcelona Paris, Sevilla Borussia Dortmund, Atalanta Real Madrid. Li gor te maça balkêş kîjan e? Vê maç meha Sibatê, orta Sibatê werin lîstin. Yani Barim 16 heftê me heye. Yani xwe ez ê maça Atalanta û Real Madrid temaşe kim. Ez wê bawerê de me wê Atalanta di her du maça de Real Madrid. Li gor te Barcelona Paris ne balkêş e ji ber maçên tu zanî beriya çend sala Paris 4-0 qezenç kiribû. Revanş çend bû kek Elî? 6-0. 6-0 qezenç kiribû. Loma jî ez bawerim gelek kes wê bixwaze ku vê maçê jî temaşe bike bi rastî. Wek revanş dibe. Yani were. Yani bela ku hinek gotin hene ku wê Messi sala ku were wê Parisê de bilîse. Yani ihtimala mezin ew e jî. Yani şebe lîstikvanê Paris Saint Germain. Lê bela ku Messi û rahînerekî ne ku keysa yani Koman nikare Messi û Barcelona îdare bike, ne desthilatdar e. Loma ez di wê baweriyê de me wê Paris îsal Barcelona ji vê pêşbaziyê biqewirîne. Manchester City wê ew dîsa pêşbazê xwe têk bibe, Liverpool wê wiha bike. Yani em ê benda wan bimînin. Ê baş e, çend nûçe hene em dixwazî li wan jî binêrin tê çi bêjî. Rahênerê Dortmundê Lucien Favre Dortmund Kluba Dortmund peymana xwe pê betal kir yanî piştî encamên nexweş lê ew kir. Ev jî daxuyana Haaland bû beriya demekî min got ku eşkere êdî gotiye ku têkiliyê min bi Juventus re hene. Wî jî wer got. Ev kî kak ev ya Paolo Rossi tê bîra te nizanim. Bi rastî lehengê efsaneyê Kupa Cîhanê yê 87 bû. Her kes digot Maradona, Maradona, Maradona. Paolo Rossi Îtalî bi rastî ceza xwaribû. Ew çend hevalê xwe ceza xwaribûn. Beriya Kupa Cîhanê ya 82 ya de ji ber gotibûn şîke kiribûn. Bawerim salek û du sal bû nelîstibûn. Piştre wan girtin tîma Îtalyayê û li vir bû kralê gola jî li hember Brezîlya sê gol avêt bû bawerim. Li hember Arjantîn qezenç kirin û bûn şampiyonê Kupa Cîhanê yê 82 ya li hengê wê kupayê bû. Dehê mehê mixabin wî jî wefat kir. Paolo Rossi 64 salî bû. Ew jî Ez wê demê hepsa Diyarbekir de bûm. Min ev maç temaşe nekir lê dûre min xwend leqaba wî Rovî ye. Yani Rovî Rossi. Dûre bidin belgesela de ew maça Kupa Cîhanê ya 84 temaşe kir. Rastî jî weke roviya tev dikir. Hema ketin xwe tik lê xistibû gol, tik lê xistibû gol. Rehma Xwedê lê be, min bêjin çi? Erê, ew jî lehengek Îtalî bû. Û piştre îro puanên welatan hatin eşkerekirin ku duzanî heya niha Tirkiye şampiyonê Tirkiye dîrekt diçû Lîga Şampiyonan ji îsal pê ve wê maç maçek pêşiyê bilîze ku ka wê dîrek here yan nere yanî wê dîrek nikaribe here. Baş e mijarê me pirsên xwendevana hebin. Tirka zû ve veya heq kiribûn yani. Bên heqî bû yani. Kek Dara Ersönmez pirsekî di cî de kiriye bi rastî. Em hinkî ew dikin. Dibê pirsa min ew e, dema cenabê we qala tîma Kurdistanê dikin ji bo çi Dîlok, Erzirom û Meletiyê wek tîmên Kurdistanê nayê hesabkirin? Kek Elî Fikrî Şev, tê çi bêjî? Yanî pirseke di cî de ye. Lê weke bajar ez bim erê bajarê Kurdan e lê dewleta Tirk van dera pir asîmîle kiriye. Weke dora Bakurê Kurdistanê yanî sînorên navbera Tirkî û Kurdistanê de. Piçek destê dewletê jî yanî ew kesên ku kurdîtî nakin, xwe kurd hesab nakin, piçek van tîma destê wan de ye jî yanî meriv wiha ê min yanî bi xwe şexsî yanî ez acizbûna min ji wan jî heye. Lê gerek meriv behs bike yanî. Yanî Di bernameyê me yê pêşî de me qala vê kiribû de ez dixwazim dîsa Erê me kiribû he. ew bêjim. Yani ev stratejiyeke ku dewleta Tirk bi rastî, bi fermî, bi zanebûn dimeşîne. Yani dewleta Tirk dixwaze ku Kurdistan tenê ji Rihayê, ji Amedê, ji Batmanê, ji Wanê, ji Hekariyê be. Loma dora wê bi Entebê girtiye di Lîga Superê de ye. Malatya girtiye di Lîga Superê de. Sêwas girtiye di Lîga Superê de, Erzurum girtiye di Lîga Superê de. Yanî bi vî fîkrî ji xwe ji wan bajaran jî dibêjin win ne Kurd in, binê win aîdê me ne ha. Yanî binê seviya we ew e. Yanî wiha sînorek Yanî helbet welatparêz ji wan bajaran jî dertên. Lê bi rastî Elbet, elbet, elbet. Yanî ez bi xwe yanî şexsî bêjim ku wexta behsa Gaziantep Spor tê kirin ji min qet war nayê ku temam bajarê Kurdistanê ye lê ew tîm yanî ew kulûb ji min wiha yanî yanî di wir de ew dikin yanî ew bi xwe jî Gaziantep beriya çend sala bawerim Diyarbakir Spor bû hicûmî wan kiribûn yanî yanî alîgirên Gaziantep Sporê sala 2008 bû çi bû tişkî wer bû. Yanî li hember Diyarbakir Spor marşên sloganên nîjadperest avêtbûn di sehayê de û bi ser de jî Diyarbakir Spor wan ceza xwar bû. Yanî Gaziantep tîmekî di destê kesên wer de ne û meriv nizane ber behsa wan bike yan neke yanî. Ya li van bajara yanî çanda sportîf nexasim çanda futbolê ne kurde were û çanda nava van bajara jî ne çandeke kurde were. Loma em nikarin. Erê weke çi, weke weke cografyayê erê em dê milkê me ye, malê me ye lê ne malê me ye jî. Yanî bela ku bi tiştekî din re ve tev dikirin. Yani ev mesele tevlî hev hev e. Loma ez tenê dibêjim yani ji alî demografyayê ve yani çawa ku tim û daîm Kurd wiha bêdeng xwe pêş ve dibin, ez bim dewleta Tirk hay ji siyaseta Kurda bûye, êdî ew jî Kurda dahf dide bi van bajaran. Erê. Yani meriv dixwaze behs bike yani çima meriv neke yani em dibêjin Kurdistan heya wire ew ke. Lê ê min qesta min ne wî bajarê ye bi rastî ew tîm destê kê de ye yani. Yani ez piçek bi wî hawî ew dikim. Eger sibê rabin du gotinên Kurdî bêjin û welatparêzî bikin ez ê bi kêfxweşî li vir behsa wan bikim yani bi rastî. Vega, vega mesela em bêjin Batman Petrol Spor. Rêveberê Batman Petrol Spor aşkere li kurdetiya xwe xwedî dernayên. Lê alîgirî wî aşkere li kurdetiya xwe xwedî dertên. Em bêjin Mardîn dîsa rêveberî wê aşkere li kurdetiya xwe xwedî dernayên lê rêveber ew em jî alîgir xwedî lê dertên. Wan Spor yani Vêga rêveberiya wan spor tobe dibê ji xwe em ne kurd in em tirk in. Lê alîgirê hemû wan sporê giş li kurdîtiya xwe xwedî dertê. Em dibêjin çi ji xwe tîm ne malê rêvebirî ye, tîm malê alîgir e. Alîgir e bera ku ê ku rih û can û karakterekî Ez bawerim serokê Sivas Sporê ê çend sal berê ji MHP'ê bû jî yanî yanî tîmekî wer ava kiribûn yanî yanî li hember Kurda ava kiribûn. Yanî meriv naxwaze behsa wan bike yanî yanî îngî yanî weka ku meriv dezgehek dewletê li Diyarbekir heye meriv pesnê wan bide yanî. Yanî helbet meriv dixwaze behsa tîma wî bajarê bike. Yanî ana mesela ez çizanim li Diyarbekir de saziyekî dewletê hebe û ji bo gel dişixule lê ji bo menfaatê xwe dişixule kar dike. Nizam meriv behsa wî ya bike yan neke yanî. Yanî ev tîm jî were ne yanî ketine destê dewletê rêveberên wan berpirsên wan dijminantiya Kurda dikin yanî. Tamam tamam mesela TRT Kurdî jî saziyeke dewletê ye lê bi Kurdî diaxive. Em lê xwedî dertê. Yanî mesele çand e, çand. Mesele tevgirtina alîgira ye ku tevgirtina alîgira ema hebkî bi ser kurdeweriyê be ser serê me ser çavê me ez ê wellahî wan jî temaşe ji xwe temaşe dikim. Ez maçê Antepê temaşe dikim, ê Sêwasê temaşe dikim. Ji bo tirka û bi tirkî dinivîsînim jî ji xwe veya. Ez karim di vir de şirove bikim lê enerjiyeke wiha tune ye di wir de. Erê. Ji xwe tîmên me wek em bêjin tîmên welatparêz yanî wek Dal Kurd û Amed Spor zêde tunin yanî tunin jî hema hema bêje yanî belkî ê mehellî ê navçeya wek Cîzre wana hebe wek Kafkadrê te got Batman Petrol Spor Em wekî zêde nabînin wek Amed Spor. Muhatabê me ne rêvebirin, muhatabê me alîgirên, alîgir. Yanî li Kurdistanê ew tîmê ku tu bi nav dikî, ez nika karim wan re zêdetir bikim, alîgirê wan Kurd in, li Kurditiya xwe xwedî dertên. Ew ya eşkere ye, ew kes, ew kes. Ji bo me girîng ew e. Ya girîng ew e. Malê me hebe yani. Malzeme me. Yani saziyên din jî ya ku destê Turka de hene yani li bajarên Kurdistana kar dikin. Yani wek partî bin wek êdina bin merivê çi bêje yani. Yani ev tîm jî ketine. Yani demekî tê bîra min Diyarbakir Spor destê polîs memûrekî çi bû navê ew ê polîs. Yani hingî ew kiribû miletê jê hez kiribû miletê bi xwe girêdabû. Yani ê min zoran pir diçû bi rastî yani. Yani haya miletê jê tune bû ku miletê ew dikin. Yani bi dewletê ve girêdane. Ê baş e kek Elî Fikrî Şiq. Em bi rastî dixwazin behsa wan bikin lê wek me got Seyda pirsek. Pirsa Seyda. Seyda çi gotibû? Nizam li ku bû? Ala gere min navê tê. Na û şîrove bû bawerim. Şîrove kiribû Seyda ka li ku bû? Ava li vir bû. Projeya dewleta Türk pir serkeftî ye yanî. Hîwer gozin. Wa Sîraç dibêje hûn gaz û enerjî bidin wan. Ê wele em ê bixwazin bidin wan. Em çima naxwazin bidin wan lê. Erê way dibê Gaffar Okan. Sîraç ji me baştir zane. Em em wî carkî bikin mêvanê xwe way vê sporê ji me baştir dişopîne. Ê baş e spas ji bo Bahrî Kaya wê demê de Bahrî Kaya rahênerên Diyarbakir Spor. Kî te got kî? Bahrî Kaya. Bahrî Kaya erê. Dema wî camêrê ku Gaffar. Erê. Yani rojekê ku bû çîrokekî wî digot yani Rewzi Billah. Yani Erê. Ev jî yani weke her tiştî em hinek tiştan nizanin û hinek tiştan tîne lehengên xwe. Mesela ku vana bê zanin kes ez bawer im li Diyarbekir navê Gaffar Okan e nabêje. Lê mixabin hinek a hinek ew camiya Diyarbekir lîlan heye ew weke pêxemberekî tê bîrankirin. Ê baş e kek Elî Fikrî Işık. Me wextê xwe derbas kir 15 deqe jî çû. Ez zanim karê te jî heye. Em hatin dawiya bernama xwe. Hefteya pêşeme me got wek me got em ê bernameyeke dîsa çêkin. Em ê ba berpirsên Dal Kurdê bikin eger werin em bipeyivin ka wê çi wabe wê çi bikin em binêrin. Baş e temaşevan hêja îro jî em hatin dawiya bernamaya xwe heta heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Bi xatirê we êvar baş.